Nivîsgeha Jinên Encûmena Sûriya Demokratîk ji Hesekê bi çalakiyeke piştgiriya xwe bi jinên li Swêdayê re nîşan da. Çalakî bi amadebûna endamên jin ên MSD'ê, Partiya Pêşketin û Guhertina Netewî ya Demokratîk û Encûmena Jinan a Sûriyê li pêş navenda encûmenê ya li taxa Omran a bajêr hate lidarxistin. Di çalakiyê de Hevseroka Komîteya Jin a Encûmena Civaka Ermen Losnak Kaforyan axivî û wiha got, Berxwedana Şoreşa Rojava û dengvedana wê ya li cîhanê hişt jinên li Swêdayê di heman rê û berxwedanê de bimeşin. Losnak piştgiriya xwe ji jinên Swêdayê re anî ziman û wiha pê de çû, Em piştgiriyê didin jinên berxwedêr ên Swêdayê ên Swêdayê û em ê ji bo serketina vê şoreşê bibin yek dest û yek deng. Ji xwe îro em wek jinê ehzaba li ji xwe bi tensîq bi Meclisa MSD'ê re em seknekê bisekinin ji bo xatirê jinê me yê Swêda û em destê xwe didin destê wa. Ji xwe em giş zanin jî Swêda jî bajarekî ji Sûriyê. Wek aneka em îro hatin ji bo vê ev sekinandina ku em îro sekinîne ji bo jinên Swêdaên bûyerên ku li ser serê wan hatine em jî ke em em jî xwe pêşdarî wan dikin û em ji bo wan sekinînin em em jî nas dikin û em ew ne ew tenê ne em Kurd û Ereb û Siryan û Ermen em kişi bi hev re sekinînin ji bo ku ev bûyerên ku li ser ana li ser serê Swêdayê jinên Swêdayê çêdibin.